Dîroka fermana Şengalê sala 2014. Hanîfa dayîka wê û 5 xuşkê wê destê terorîsta da cezaretî dihatin razîlkirin û kutanin. Hanîfa û dayîka wê ji destê wan kafira xilas bûn, lê 5 xuşkê wê hê destê wan danin. Wexta xuşkê wê birin birfoşin, Hanîfa wê re nîbiye û heş pitûne xuşkê wê kî derîne. Tenê zane wekî berê nefirotine ereba. Bicaru